Koçber û penaberim ne sêwiyê bê dayikim li yara xwe dûr nabim lê hem bêzê vegerim Dinyayê ez biyarim bê gula xwe. Koçber û penaberim ev e strana keçeka Kurda Sûriyê ye xelka Qamişlo. Ji sala 2013 de bûye penaber li Herêma Kurdistana Iraqê li kempa Domîz li bajarê Duhokê. Derdê xerîbiyê û dûrketin ji cih û waran bûyne hûkarên wê çendê renda digel birakê xwe bibine stranbêj û muzîkjen. Rojane ev herdu xwişk û biraye stranan bi cihê bab û kalên xwe dibêjin û her çende demê ew koçber bûyn li temenê zarokîniyê de bûn, lê dîmenên Qamişlo û yadgariyên digel hevalan li bîra wan in. Dibêjin ew ew ihsasê tu şiûr pê dikî yanî ew ew berhem digel te derdikeve vê tu çil cihekî Tu di nav dehwata xweşiyê de bê ew tu tu di stranê dehwata bêjî. Tu di nav xemê de bê ekîd yanî mirov derbirînê ji xema xwe dike. Û xasetan bi rastî em xwe yanî em penaber in berê her her erê em ne li mantiqa xwe ne berê em li ser xaka xwe ne yanî ji ber ku her xaka Kurdistan her yek e. Tenê yanî mantiqa ferq e û tenê nave yanî bes elhemdulillah yanî Em gelek li vêrê yanî elhemdulillah keyfxweş in yanî. Ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê. Nesîbê me tev nebû, ne bi destê min û te bû. Xêr nexwazam dûr xistin, lê dilê min li cem te bû. Ay gewrê. Kêfa min tê û ez gelekî kêfxweş dibim ku xwişka min jî yanî min re strana dibêje û dengbêje û tanî şî ez jê jî elmî melef kira. Yanî ew berî min li inu strana dibêje û ji mêj ve jî dibêje û gelek cara çû hefelata û çû dera. Renda dibêjît hîvî û umêdit min ew in ku rojekê ji rojan ez bibime stranbêjeka bi nav û deng û li ahengên cemawerî strana bêjim. Ez dixwazim dengê min bigihê cîhetna yanî min rakin. Yanî ez dixwazim ez tiştekî teqdîm bikim ji hunerê xwe yê kurdî re. Hema besîttirîn tişt yanî hemû jî dizanin musîqa ew dimênê yanî her dimênê kiltor e. Jiyana evan her du xwişk û bira wekû her kesekî ye di nava kempê de jiyanê biketin. Lê bi tenê xala cêwas ew e ku her demekê vala hebît, ew êkser dest bi stran gotinê û lêdana tembûrê diken, da ku gelek daxbar nebin bi derdê koçberiyê ve. Kawa Omer Dengê Emrîka, Duhok.